Navê min destpêkê Hindê, tê naskirin Hindê Kobanî. Ev xwe xelkê Kobanê me. Vir ji Kobanê me. Gundê me em bê xerbî Kobanê ye, gundê Şêevdal. Navê eşîrê Eşîra Zirkan. Eşîra Zirkan tê naskirin. Ez 2000 û tedî malbat piranî xwe em bê li vir li Kobanê dimînê û hinek malbat em bê apanê me piranî xwe li Helebê diman, hinek li serî kanê dimînin berê de sikanê wir in. Tedî di destpêka Tevgera Azadî derket salê nodî de em kanin bêjin wekû malbat, wekû pismamê me di malbatê de mesele cihê xwe nav hereketa hereketê de girtin. Nav malbatê de jî em kanin bê tevlîbûna nav rêxistinê de jî hebûn. Tedî wê demê jî em wê demê em çûk bûn tedî em li Kobanê rûniştibûn, hinek li Helebê bûn, hinek li serê kanê rûniştibûn. Ez xwe dema ku min Tevgera Azadî nas kir 2050 de li Libnanê dişixuliyam. Libnanê mentîqakê nêvî xwe Riwîsat bû. Tedî welatparêzî hebû bes naskirinê zêde dan û stênandin tune bû ber em umir biçûk bûn. Wê demê em li Bîrûtê bûm heval dihatin diçûn dihatine cihê me em bê dihatine Riwîsat mentîqa gî digeriyan hêda hêda dihatine ba me û çûn naskirin zêde bû. Wê demê jî ez jî bi wan re dibûme alîkar. Ez wê demê bi hevala re digeriyam tedî civîna ser Xurfa digeriyan. Wê demê mesela xortê mê Kobanê, xortê Efrînê, xortê Cizîrê hebûn. Her kesek dişixuliya û cihê xwe yê raketinê xurfê xwe hebûn, cihê bûn. Me jî mentîqe cihê em tê de rûniştî mesela Riwîsat hebû, Birc Hemûd hebû, yanî Neb'a hebû. Me şebab nas dikirin. Dema ku heval dihatin mesela çi kar hebû, meş wê demê çêdibûn, civîn hebûn. Yanî çi alîkarî hebû em bi hevalê hevala re digeriyan. Wê demê 2000 û me got 2006 de heya 2008 ez Libnanê mam. 2008 êdîna ez hatim Kobanê hevalekî me hebû ew jî cîranekî me bû nêvî xwe şehîd Şiyar bû. Dema ku ez roja gihîştime Kobanê ew hevala şehîd bû. Min jî êdîna biryar stand min got ez ê li Kobanê bimînime, ez ê kar li Kobanê bikime. Ew wê demê de li Kobanê mam 2008 de, 2008 de zaten em kanibê min cihê xwe nêv ciwana de digirt. Te dî wê demê nîzam hebû, kar bi dizî bû, şidandinek halî rejîmê de hebû, mesela em jî xort bûn, ciwan bûn. Yanê êjmarê me jî em kanin hindik bû. Te dî piranî xort wê demê jî hatine girtin jî, girtin jî hebû halê nîzamê de. Min cihê xwe nêv ciwana de girt ji 2008 de mesela em kanin bê heya bîdayê ehdasan 2011 te dî sewrak sewrak Sûriyeyê re bû wana li nêv kir lê kir bihara ereba me jî kire bihara gelan. Ê de wê demê te dî li bajarê Helebê, bajarê Şamê em bê der bajarê Sûriyê her derê êriş çêdibû, kuştin çêdibû, wêran çêdibû, li bajar diçûn yanî em bê êriş ser milet de çêdibû. Ji ber çi? Ber nîzameke diktatorî bû gel hemberî vê sîstemê rabû. Ê me wek gelê Kurd, wek xortê Kobanê em bê gelê Kobanê me wê demê Me got em kanibin çi hawî va êrişê dûre me mesela li Şamê çêdibe, li Şamê derbasa Helebê bû hêda hêda berve mendîqê me dihat. Me jî got ku em kanibin çi êriş mesele ser me çêbê em kanibin bajarê xwe, miletê xwe, xelkê xwe, zarokê xwe em biparêzin. Yanî ê me ji bo parastinê bû, yanî ne ji bo em hicûme kesî kin û ya kesî talan bikin. Te dî wê demê em kanin bên xortê Kobanê kêlekê me jî em bê dayîk û bavê me. Dayîk û bav xelkê Kobanê û kêlekê wê em bê hevalê me keçik. Te dî rabû hêzek Hêzeke xwe eskerî çêkin lê teban va hicûm ser bajara dê gereze hêzeke eskerî hebe kanibe parastinê bike. Parastina vî welatî, vî bajarî bike. Em jî wek xortê Kobanê rabû wê demê te dî îmkanî pir tune bûn. Derfet tune bûn. Em sibê diçûne karê xwe yanî diçûne karê xwe em êvarê dihatin wek. Xortê kom in em li hev kom bûn mesela kêlekê me hevalê keçik jî hebûn yanî me got em çi bikin çi nekin gerez em parastina bajarê xwe bikin tedî wê wextê em derdiketine ser haciza belkî em kanin bî sîleh tune bû hinek dayîk ço dikirine dest xwe mesela sîlehê vî miletî bûn sîleh mesela derdiketine haciza 5 îsan bûn 10 îsan bûn sîlehek hebû ya çiftek hebû îmkanî tune bû ê de wê demê Piştî fetrakê mesela hêzeke eskerî çêbû. Hêzeke eskerî ji zarokê vî miletî çêbû. Navê xwe hêzeke eskerî çêbû, hêzeke tedî nîzam jî li vir hebû, nîzama behs jî vir hebû. Yanî hêzeke veşartî çêbû. Hêzeke veşartî em sibê diçûne karê xwe, êvarê jî dihatin xortê Kobanê em kanin bên em diçûn nêv darê hikmatê rengekî herin ji xwe re bigerin. Mesela em diçûne ser kaşê Miştenûr. Ji bo perwerdeyê bibînin, perwerda eskerî bibînin, ji bo êriş ser me de hebe em kanin xwe biparêzin. Ê wê demê piştî fetrak çû, demek çû em kanibîn hêza me hêda hêda yexekê mezin bû. Dema me behsa yexekê kir, yexekê mezin bû em gundê Kobanê yek bi yek digeriyan. Mesele em diçûne gundekî şerqî Kobanê, wê demê berî wê birokê em diçûn mezinê gund ra rûdiniştin, îxtiyarê gund ra rûdiniştin, me digot em zarokê vî gelî ne û hêzeke eskerî em ji bo parastinê we, ji bo parastinê vî bajarî me xeber agahî dida wa gundana gundê Kobanê yek bi yek, piştî wê birokê didiya cî em derbasa wî gundî dibûn, di vir de hêza me mezin bû. Hêza Yexekê em bê mezin bû. Hêza Yexekê li gunda jî, li gundê Kobanê jî çêbû, li bajar jî çêbû. Kêlekê wê hevalê xort jî hebûn, hevalê me yê keçik jî hebûn. Hevalê keçik yanî îsanê bi emir mezin jî hebûn. Yexekê werga berdewam kir heya em kanê bên heya gihîşte nozdî tîrmehê berî 2012, 2012 de tedî YXK îdîna me derbase YPKê kir. Mesele qeweta me mezin bû 2012 em bê îdîna me YPKê elan kir. YPK çi li kur elan bû, çawa elan bû YPK 2000 û YXK dor devî me girt û dema ku YPK elan bû dor devî me em bê hate vekirin. Li Kaştî Miştenûr hêzeke eskerî, hêzeke veşartî nişkê ve derket. Yanî her kesî destê zarokê xwe dikir, digot gereze eskerî ji xwe re bikin. Yanî her kesek tecnîda me li vir Kobanê hebû. Yanî piranî gelek hebûn digot ev kî ne, ev çi ne, ev ê devgirtî em vî bajarî de qebûl nakin. Yanî dema ku YXK va hêza li destpêkê di Kobanê de çêbû, derbasî Efrînê bû, derbasî Rojavayî Kurdistanê va hêza li hemû bajarê me çêbû. Digot ev kî ne ev ê devgirtî. Em qebûl nakin ê ev ê devgirtî zarokê vî miletî bûn. Zarokê vî gelî bûn. Ji bo parastina vî miletî, ji bo axa xwe, ji bo welatê xwe. Hîro ew zarokê ew ê devgirtî em kanin piranî xwe mesela şehîdliga Şehîd Dicle wê vê bi hezar, dehhezara şehîd heye. Bi dehhezara em kanin birîndar heye. Ji va yanî ew ji YXKê derbasê YPKê bûn 2012 em kanin bê îdîna tecnîda me li vir Kobanî çêbû her kesek destê zarokê xwe dihanî tevle qeweta eskerî dikir digot ji bo zarokê me eskerî ji xwe re bikin me cihê xwe em jî şahîd bûn me cihê xwe nav YPKê û nav YXKê de digirt. Piştî 2012 em kanin bên êdîna îmkanê me jî çêbûn, derfet çêbûn, derfet bi alîkarê vî miletî, vî gelî. Tedî navendê me çêbûn, sazê me hêda hêda çêbûn, yanî êdîna îmkanê me çêbûn. Yanî cebhê mesele xeta me êriş dihate. Wê demê 2012 mesele Berî şerê Kobanê, berî êrişa ser Kobanê, çeta êrişa ser Kobanê bike, tedî 2013 Kobanê xeleqekê de bû. Hidûdê me bêli bû. Hidûdê me em kanin bê ji Kobanê heya Bexdikê, mesela heya Zelxikê bi sînorê Kobanê girtî bû. Halê Qulbe Zelxik bû, halê em bê şerqê Kobanê Bexdik bû. Zaten halê milê bakur de jî derî tune bû, girtî bû. Halê xerbî jî em bê cerib Kobanê xende kiribûne çemberekê. Ruxmî wî hawî wa zehmetê mesele vî gelî ber xwe da. Vî gelî ber xwe da mesele gelek êriş ser me çêbûn. Êriş yanî her derbê. Va çetê dewletê Tirkê bi destê dewletê Tirkê bi destê dijminê bav û kalan her wextekê xwe bi rengekî dikirin. Rûyê xwe diguherîn, navê xwe diguherîn. Çima bes gelê Kurd tune bikin? Ji bo hedefa wan nêvê Kurdetî rakin. Edî me got 2011 grûpê me grûpê veşartî hebûn. Dema ku em diçûne malekî hevalê xwe, tedî wê demê civînê me di mala de bûn, malê welatparêz vir hemû miletê welatparêz yan me digot kîjan malê civînek me heye wê malê de her keskî digot kerem ke mal mala wê. Ha dema ku em diçûn ser karekî me dedî me berê jî got ku em derbase gundê Kobanê yek bi yek dibûn. Me digot em hêza me hêza YXK'ê mesele ji bo va parastina vî miletî va gundan çêbêye. Her kesî digot ser çavan werin piştî wê bi dirî em diçûn. Dema ku em ji mala xwe derdiketin em çi bi rengîn derketin yanî dikanê em dikanin bêjin malbatê me dîsa nizabû karekî sirrî bû. Nîzam vir hebû. Em derdiketin, mesela em bi va rengê cilê xwe yê adî em derdiketin, em dihatin vir nav darê Kobanê, tedî xerbî Kobanê vir dibên darê hikmatê. Em dihatine vir, erebeyê me mesela tune bûn, îmkanî erebe mesela tune bû, ê hevalekî me hebûn, mesela sîlehê me gîl ba wî li malê bûn û cilê me jî herekî çendakî me hebû, sîlehê me û cilê me çendakî de bû. Hîcarê di vir de jî her grûpek danzdeh heval bûn. Mesela em bê grûp pir bûn yanî jimarê hevala zêde bû her grûpek girêdayî taxekê bûn, girêdayî hevalekî bûn. Em dihatine vir me cilê xwe diguhêrîn, cilê xwe kar xwe dikir, her kesî çenteyê xwe dikir, cilê xwe xar xwe dikirin. Cilê grûpa gîbînê hebû yanî kesî kes nas nakir. Illa hevalê hev e grûp danzdeh hevala hev nas dikir. Yê dinê hev nas nakirin me dor devî xwe digirt em bi hev re Mesela sed heval bû, 50 heval bû, em derbasa ku gundê Kobanê dibûn, civîn hevala çêdikir, em filan in, em filan in, her kesî bi xêrhatin dikir, her kesek kêfxweş bû, mesela hêzeke wan a eskerî heye, hazir e ji her hawî de çi êriş dibin, çi dibê bira bibê, wê va qewetek heye yanî kanê vî miletî biparêzê, bi vî rengî bû. Car cara mesela em dihatine vir, em car cara jî mesela hinek grûp diçûne Kaşî Miştenûr. Wan jî ên vî rengî ji malê xwe derdiketin, cil û sîleh ba hevalekî diman, pêşiyê de diçû. Dema jî ku vedigeriyan, mesela her kesek cihê dihat. Wê demê jî te dî hîn nîzama behs vir bû. Nîzama behs vir bû her fir'et Kobanê de hebû wana jî êjmarê xwe zêde kiribû. Zaten her di hevalan em sibê diçûne karê xwe, karê xwe yê malbatê ji bo malbatê. Êvarê jî me çi karê me hebû me karê xwe dimeşand ji bo parastinê. Zaten vir fir'ê Kobanê mesela her di hevala em ji xwe re derdiketin bi rengekî hanî em dûr da rû diniştin mesela pêncem mîtro sed mitre. Mesela çend endame wan hindir vî fir'î de hene. Mesela çend erebeyê wan hene. Derketin û çûniyê wan şitûnê ye. Mesela li Kurda radibin. Kurda rû dinin. Mesela sîlehê wan kîjan xurfê de ne. Zaten te dî wê demê bajarê em bê Sûriyê Helebê, Cerebûsê, Şiyûx te dî cêşê li hir derdiket. Digot nîzam li kur e em e êrişe wir bikine. Hema nîzam vir bû. Em ne bi nîzamê re bûn, em ne bi wan re bûn. Em me xetê sêyemîn digirt. Heya rêcê royê hîro xetê sêyemîn. Yek were bîna nîzama behs her tiştî me zimanê dayikê qebûl neke, mafê me qebûl neke, heq û hiqûqê me qebûl neke, zaten em jî wî qebûl nakin. Wexta xwe bû grûpê me berî Nozdehî Tîrmehê qeweta eskerî pir bû, em bê kêlekê me, mesela xortê Efrînê jî hebûn, Qamîşlê jî hebûn, Şehîd Kendal, hevalê Kendal, mesela Şehîd Sûlîn, hevalê Baz, Şehîd Şervan, Şehîd Baz, yanî pirranî wa hevalana em kanin bê heya rê hîro mesela şehîd ketin, heya na him birîndar e, hin jî nav qewetê de wa hevalana qut nebûn. Te dî ku dema kê em nîzamê ji vir derxine, hikûmatê ji vir derxistine, her grûpek mesele grûpek mixetet me pêşiyê de haziretê xwe kir, li hev rûniştin, civînê xwe çêkirin li vir Kobanê, em kanibê ser rê Têrmik Qulbey bajêr, nêv darê fistiqa hebûn, li wir kom bûn, her grûpek mesele herê ser saziya ke. dewletê. Em dema ku herin ser sazê dewletê em êrişê wan nakin. Em dixwazin bi rengêkî îsanitî xwe teslîm bikin. Me naxwast sîleh hemberî wan em bişuxilînin. Te dî cî ne mesela xerbî Kobanê gundê Siftekê hê li wir mexferê wan hebûn. Te dî hinek cî ne ber xwe dan. Hinek cî ne dema ku wana ber xwe dan zaten ku dema hêza me eskerî çû sazê wan em dest xwe kir me jî haziretê xwe kir hêzeke eskerî çêbû perwerda xwe dî çawa sîlehê bişuxilînê çawa xwe biparêzê çawa hevalê xwe biparêzê vî rengî bû. Mesela cebhê me çêbûn parastin xurt bû wê demê em kanin bêjin min 2013 êdîna em derbas em çar heval derbase Derbase ew ê bûn lûstîka YPK'ê bûn. Em me cihê xwe di wir de digirt. Him lûstîka YPK'ê him em bê me cihê xwe cebxana Kobanê de girt. Heya 2013 berî 2014 em bê em ba Şehîd Kendal bûn. Kendalê Efrînê ew qomutanê me bû. Ew hevala jî em kanin bê di şerê Kobanê de heya berxwedan 2011 heya berxwedana Kobanê ew hevala jî di em bê şerê Kobanê de şehîd ket. Tedî 2014 em kanin bêjin berî 14 tedî va çetê DAIŞ, DAIŞ, çetê DAIŞ, çetê Tirkan tedî êrişek ser Şengalê çêbû. Bi sîlehê giran, bi dibaban, bi tangan herî sîlehê giran mesela êriş kirin, êrişa ser Şengalê kirin, bi hezaran îsan kuştin, hezara îsan Îşkence kirin, bi hezar îsan ji malê wan derxistin, ji gundê wan derxistin. Îsanê me xort û keçê me li bazara firotin. Piştî Şengal xelas kir tedî wê demê ber xwe neda. Yanî va hêza ber xwe neda hêzeke pirî herî mezin bû tedî hate gihîşte em bê êriş ser Kobanê bû. Di destpêkê 2014 dema ku şer hate Kobanê êrişe ser Kobanê kir wê demê Min cihê xwe li cebxana Kobanê de digirt. Ez xwe li endamê cebxanê bûm. Wê demê hevala xeber da me got werin ji te endamê cebxanê em gî top kirin. Hema em her hineka me berî xwe da derekê. Mesele em teqwiyê ji hevala re herin, mesel alîkariyê em herin alîkariyê wa hevala bikin. Em bi xwe ez û hevalekî birîndar bû navê xwe Bozan bû ew jî ji gundê me yê xerbî bû. Ew jî şerê Kobanê birîndar bû. Me berê xwe da em bê şerqî Kobanê. Em çûn şerqî Kobanê hinda cirin. Wê demê ku berê me xwe berê xwe da şerqî Kobanê wê demê şer destpêkê ku hate ser Kobanê milê şerqî de hat. Hêza wan a herî em bê taybet hêlê şerqî de dest êrişe ser Kobanê kirin. Gundê şerqî Kobanê mabênê wê em kanin bê dorê 25 kîlometre ji cirin heya Kobanê. Zaten wê şevê em jî derketin, em çûme wir, em û hevalekî birîndar bû, navê xwe Bozan bû, em çûn ba hevalê Sefqan, Sefqan Kobanî. Wê demê wê rojê, roja destpêkê em birîndar bûm. Ez birîndar bûm. Em wir birîndar bûm, saet dorê yekî şevê em birîndar bûn, heya pêncî sibê em gihîştine Kobanê. Şerî giran bû wê rojê meselen bê viqas heval mesela hevalê me çalekî kirin mekteba Serzûrî bernedan yanî hevalê me berxwedanê ke herî mezin kir pêş tang û topan got ew ê ser can û cesedê me re derbas bê bes em nêlîn vana derbase axa Kobanê bibin yanî berxwedaniya ke herî mezin Hevala kir ked û êmega wa şehîdan. Niha te balê xwe dayê kê mesele vir em bê şerqî Kobanê ye, cebha şerqî Qêpî ye. Tê naskirin Haretê Şehîd Serhed Gomrik. Te dî vir cebha fermandar fermandarê mezin Şehîd Abuleyla. Şehîd Gelhat va cebhayê wa fermandara bû. Tedî çetê DAIŞ çima giranî xwe didane vê cebhê, giranî xwe didane vê cebhê zaten me got dewleta Tirk bi wan re alîkar bû, vir nêzikî sînor e û nêzikî derî ye, di vir giranî xwe dane ser vê cebhê ji bo derî bi dest xwe xin. Ji bo derê bakur mabênê bakurê Kurdistanê û Kobanê dest xwe kin ji bo alîkarî, deem, mesele, lostîk, sîleh her tişt bi wan re were birîndarê xwe vir re derbasa bakur dikirin. Zate vir ser sînor em bê paş me bêlî ye cihê wan mesele wana jî fişeng mermî davêtine hevalê me piranî hevalê me tedî dema ku çete Diketine tengayê, dewleta Tirk jî ji wan re dibû alîkarî. Yanî. Hovêtiya wan tedî balê xwe pê de ku didan digihîştine bajarekî, bajarê mezin mesele ber wan nasekîne. Cî de selim û îstîlam dikir. Çima selim û îstîlam dikir? Leeno digihîştine kurd digo tekbîr, Ellahu Ekber, zarokê çûk, îsanê mezin, şerjêkirin, wêrakirin. Yanî di şera de balê xwe pê de, yanî di şera de Balê xwe pê de ti şera de kes bînê van îsan vana ne îsan in vana ne yanî teşbîhe îsanelgî nabin yanî te dî îsanê birîndar digirtin yanî îsanê erdê şehîd dibû serê wan qut dikirin mesela destê wan qut dikirin bi laşê wan dilîstin. Yanî çetene hove bûn. Binê bavê xwe pê de vir kobin va cebhê herî mezin bû em bê kanin bên bi hezara heval vir şehîd ketin. Mesele dev axa Kobanê bernedan. Yanî hevala berxwedanê vir de kirî şerê Kobanê de vî cebhî de em kanin bêjin YPK, YPC mesele di vir de kirînî. Yanî em nikanin behsa wê berxwedanê Wa qehremanê wa şehîdan em çi xas bêjin nebêjin têrê qehremanê wa hevala nakê. Mesela 2014 saleke herî zehmet bû. Yanî berf, baran, zehmetî wa hevalana bin top û teyara de hemberî wa çeta de li vir ber xwe didan. Çima Kobanê kirine hedef? Çetê DAIŞ, çetê Tirkan bi desteka dewleta dinyayê de di nav wan de hebûn. Kîjan welatî dixwazî ji nav va çeta de hebûn êriş ser Kobanê. Çima ser Kobanê? Kobanê em bê bajarekî bajarekî biçûk e. Kobanê bajarekî eşayêr e. Yanî kesî xerîb nav Kobanê de tune. Kobanê gî bi xwe bi xwe ye, hev nas dike. Çima dixwastin şexsê Kobanê de gelê Kurd ji ortê rakin. Tiştekî navê xwe Kurd wana hedefê wan tinebûn kin. Hedefê wan gelê Kurd rakin tinebûn şexsê Kobanê de. Çima Kobanê? Kobanê te dî cara destpêkê em ka bên Serok Apo serokê serokan ku gavê xwe gava avêt derbase vir Kobanê bû. Kobanê ciyakî herî pîroz bû. Mesele bi sedan Îsanê xwende, bav, dayîk, perwerde ber destê Serok Apo dîn. Fikr û felsefê Serok Apo xwendibûn, wan karibû şexsê Kobanê de Kurda tune bikin. Karibû şexsê Kobanê tune bikin. Hema bi desteka hevalan em kanin bên Desteka xortê Kurd, keçê Kurd, dayik û bavê Kurd ji her çar parçeyê Kurdistanê berê xwe dane Kobanê. Berê xwe dane Kobanê got Kobanê heger bişkê em jî dişkên. Her kesî ji bo Kobanê te dî li Kobanê nêvê Kobanê roja dinyayê heye. Kobanê berxwedaniya Kobanê, berxwedaniya gelê Kurd Şexsê Kobanê de, şexsê wa şehîda de, şexsê wa qehremana de li dewleta Tirk jî şikênan, çetê wê jî şikênan. Yanî va çetana ku biçana ser dewletê herî mezin wê bistandana. Bes ber xortê Kobanê, ber xortê Kurd, keçê Kurd nikanbûn ber xwe bidana. Balê xwe pê de binê bajarê me wêran kirin. Bajarê me dixwazin me wêran bikirana. Bajarê me gî xirabe kirin. Çima kesî dema ku êrişa ser Kobanê kir dinyayê gişkî çavê xwe girt, guhê xwe girtin. Çima kes derneket, çima êrişa ser Kurda dikin? Wana fikrê wan bê Kurd Kurdê berê ye. Kurd hîro hêza xwe heye, Kurd hîro Kurd ne Kurdê berê ye. Hîro Kurda bi hezaran bi hezara qehremanê Kurda çêbûne. Bi hezara fîdayê Kurdan hene. Yanî çi dibê bira bibê. Çawa mesela wa hevalê şehîd bîranînê hezara hevalê şehîd li vir heye. Her şarê Kobanê em kanibin hevalek û didi bîranînê wa şehîda heye. Tu wa xortê me herî zehmet rojê zehmet berxwedanî kirin. Mesela dev ji Kobanê bernedan. Got Kobanî Kobaniya me ye, Kobanî Kobaniya Kurda ye. Te dî wana digot na gelek nav lê dikir digot Eyn el Îslam, Eyn el Ereb. Kobanî bajarekî Kurdan e. Em jî soz didin wa hevalan, wa şehîdan, em e wek xortê Kobanê, wek endamê. YPKê wê soza me wa sozê wa hevalê me bê, bi hezaran bîranînê wa hevala li vir hene. Em jî doza wa hevalan ti carî paşda gavê navîn. Te dî me got va cebha, cebha fermandar şehîd bavê Leyla bû. Bavê Leyla em kanin bên yanî wek qehremanekî kurda bû. Bavê Leyla te dî ew jî ji malbateke welatparêz bû, ji malbateke şehîda bû. Bavê Leyla bavê çar keçika bû. Em kanin bên derbase şerê Helebê jî bû. Hemberî nîzamê jî şer kir, hemberî çeta jî şer kir. Fermandar şehîd bavê Leyla va cebha wî bû zaten. Te dî bavê Leyla du car jî belkî sê cara jî birîndar bû. Şerê Kobanê di heya roja wana dixwast xwe qapî Kobanê gînin. Bavê Leyla got, Kobanî Kobanê ya me ye. Got Kobanî wê ji we re bibe kelem e. Wê ji we re bibe kelemek, hûn nikane derbase ser Kobanê bin, ser laşê me re. Em û hevalê şehîd Gelhat wa hevalana wa qomutananana jî gelek kar û xebatê wan jî vir hebû, gelek ji cebhê vir dan, mesele vir de şer kirin, bîranînê wa hevalan jî hene. Em birîndar bûn, ez derbas hatim gihîştime Kobanê, te dî îmkanê me me got tune ne, îmkanê me halî em bê xestexana de jî tune bû, tixtora jî tune bû, derdorê me girtîbû wê demê jî ku em gihîştine xesteka xestexa Kobanê got kê derbase bakur bibê ye, te dî bakur jî yanî va alîkarê va çetan dewleta Tirkiyê dikir, yanî pêş çavê dinyayê gî bû, em kanin bîn wê demê ez. Saet di nehî sibê de li pêş derê vir Bakurê Kurdistanê li Kobanê mam. Heya saet sê te dî xûn jî pir çû. Birîndar, însanekî birîndar bê yanî xûn zehmet e. Ew dewleta Tirkê alîkarî neda em derbas kin. Yanî dî êdîna rewşê min te'ban bû. Ez derbase Bakur kirim. 2014 ez roja yekê birîndar bûm. Birîndarê Destpêkê ku ez birîndar bûm, ez derbasa Bakur bûm, te dî em ji Kobanê dernekete, em ti carî neçûme Bakur berê. Ku dema em çûne Bakur, berê min dane Bakur, rastî jî pir zehmetî bû. Bi min giran bû, hema ku em derbasa wî alî sînor bûm, rastî jî ked û êmega gelê Bakur merî ji bîr neke. Bi hezara îsan, dayîk, bav li pêş xestexana kom bûbû. Yanî min his nekir, min got va wek bav û dayikê me xizmeta me dikirin. Ez kanim vayî bêjim. Zaten me got dema ku destpêka şerê Kobanê em birîndar bûn, me got milê şerqî wê şevê roja yekê bû em birîndar bûn. Ez û hevalekî navî xwe Bozan bû, ew jî berê hevalekî birîndar bû ji gundê Xerbî. Em saet yekî şev em îsaf kirin hanîne Kobanê. Em ji cirin heya Kobanê 25 kîlometre te dî cebhe şegal bû. Şerekî giran bû. Şer halê hîn em halê şerqî bûn te dî got dest pê kirê şer qulbe jî dest pê kir û xerbî jî dest pê kir. Destpêkê şerqî bû pê re hîn em li şerqî bûn te dî ser cîhaza ser têlefûna ser qebda şer xerbî Kobanê jî pê dest pê kir qulbeyê Kobanê jî dest pê kir. Em sibê gihîştine vir Kobanê xestexanê. Em gihîştine Kobanê xestexanê zaten tixtora nihêrî îmkanê me tixtora jî tune bû. Derfet her hawî da tune bû. Yanî çi hawî dixwazî derfet kêm bû. Derdorê Kobanê girtî bû. Wê demê ez hatim Mesela li vir derê Kobanê ye. Saet nehî sibê de ez li vir ber derî mam. Ez her nigê xwe de birîndar bûbûm. Te dî vir zehmetî ji me re çêdikirin. Mesela digot em birîndara derbas nakin. Birîndara derbas nakin yanî gihîşte merhelake êdîna xûn em bê ji canî min pir çû. Te dî ê vir derî bane wan dikirin digot heval birîndar in, wedê xwe te'ban in. Ge digot em xwarinê dixwine, ge digot wexta îstîrahetê ameye, ge digot mesela nobet were guhêrandin. Ha wê demê te dî hevalê min li vir min re li hinda derî bûn, hevalekî min hebû Ehmed bû, mesela heval nemê dinê hebû nêne bîrê me. Dema ku ez kê derbase Bakur bibûma yanî zaten çavê min li Kobanê bû, çavê min li hevalê min bû. Çi bibe çi nebe çavê min yanî. Laşê min derbas bû, dilê min li ba hevalê min bû. Te dî şerî giran bû, şerekî giran ser Kobanê dihat. Dema ku ez derbase Bakur bûm, cara yekê derbase Bakur bûm, giran bû. Çawa giran bû? Te dî naskirin kêm bû wê demê, wê derê. Yanî kesî me, em bê malbata me jî kes Bakur tune bû. Û naskirin jî tune bû. Dema ku em gihîştim Sirûcê, te dî pêş xestexana Sirûcê dest pê kir, ez gîhandime Sirûcê. Xestexana yekê ku ji Kobanê derbas bî, bajarê herî nêzik bi Kobanê de Sirûc e. Wê demê tixtora nihêrî meselen bê sûret mûret girtin ku birîndarê xwe giran e, gerez e derbase Urfê bê. Ê min balê xwe dayê kê rastî jî em gelê Bakurê Kurdistanê çawa wa dayikan, wa bavan mesela em kanin bên yanî bi hezaran dor min kom bû, bi hezaran hate dest û çavê me maç kirin digot hûn zarokê me ne, hûn zarokê me ne, xema me xwin yanî ji wir de min moral moralê min bilind bû. Mesela malbat berê bi ser malbata xwe çawa bibe çawa nebe dema ku ez gihîştime bakur nav xelkê me yê bakur welatparêzê me yê bakur yanî zatî min got êdîna ev malbata me ne. Rastî jî werga bû. Ez piştî heftakê em bê deh rojan ez xestexaneyê Urfê mam ez emeliyat bûm. Ez emeliyat bûm te dî wê demê me got kesî nas ji malbatê tune bû hema gelê Bakurê Kurdistanê te dî dayîk, bav kêlekê serî me rûdiniştin, sibê dihatin êvarê diçûn xizmete me dikirin digot hûn zarokê me ne, rastî jî ked û êmega wana merî nikanê ji bîr bikê. Piştî heftak derbas bû em bê şer nêzikî Kobanê bû, te dî birîndar pir bû bi deh hezara birîndar çêbû. Îmkanî jî vir tune bûn. Em derbase Amedê kirin, Kela Berxwedanê Amedê. Got em kê hinek birîndar we bişînin Amedê, xesta Amedê. Zaten em çûne Amedê, em wir jî heftakê em bê xesta Amedê de man. Yanî bi sedan, bi hezaran birîndar çêbû. Êdî na li Urfayê, Sirûcê cî nema. Yanî her kesî gelê Bakurê Kurdistanê Bi rastî jî qapê xwe, sîngê xwe, dilê xwe ji birayê xwe yî çûk re vekirin. Yanî va pêş çava bû, me dî, em şahîd bûn ku gelê Bakurê Kurdistanê çawa sîngê xwe ji bo gelê Kobanê vekir. Piştî ez heftakê li Amedê xestê bûm, rabû li xestê jî zehmetî çêbû. Te dî wê demê dewleta Tirk girtin çêdibû, te dî hevalê me digirtin. Girtin çêbû yanî birîndar digirtin, birîndar tu kî, tu çî, tu YPK, tu terorîstî, tu filan bêvan zaten ma me ti parastin ji bo êriş bi ser me dihat. Bi destekê wan te êrişe me kir. Em ne çete ne, em ne terorîst in, terorîstê herî mezin tu bûyî. Çetê herî mezin tu bûyî. Te bi destekê te, te alîkarî kir Êrişa me dikir. Zaten em çûn maleke Amedê, ew ji malbatê jî kîlekî Sûrê bû. Ez dema ku em çûn malbatê tedî keçikeke min e çûk jî hebû, ez zewicî bûm. Hevjîna min jî min re bû. Dema xwedê malê hat, malek ser du taqa bû, xwedê malê hat. Ez silafê xwe ji gelê Bakurê Kurdistanê re yek yek dişînim, gelê welatparêz. Xwedê malê berî merhebe kir silav da go mefikirin maleke we li Kobanê maleke we li vir. Yanî camêr gelê me yê Bakurî Kurdistanê binê çawa bîranînê wî merî ji bîr nake go maleke we li Kobanê malê wê Kobanê malê mala me malê me li vir mala wê ye. Zaten ez çar meh nîva li wir mam, çar meh nîva li erdê bûm, birîndar bûm. Wê demê jî te dî sirf agahî Kobanê mesele ji me re dihatin. Yanî em kanîn bên fetra çar pênc meha de gelê Bakur, Bakurê Kurdistanê nesekîniya. Ne bi şev, ne bi ro li li pêş xestan, Birîndara xizmeta hevalê birîndar dikirin. Yanî her kesî dema ku em kêş xestê derketana digot xestê cî teng e bira heval derbas e mala bin malê welatparêz. Yanî her kesî digot ez ê vî hevalî bibime ba xwe, ez ê vî hevalî bibime mala xwe bira li mala me bê. Rastî jî bîranînê wan merî nikane ji bîr bike. Wê dema dema Kobanê berveketinê diket ez kanim bêm ku dinya tarî dibû gelê Amedê ranaket çalakiyan. Gelek derdiketine çalakiyan. Mesela gelek gelê Bakurê Kurdistanê dihat wê demê dihatin bin wê sermê de, bin wê zehmetê de dihatine ser sînorê Kobanê vir. Dihatine ser sînor mesele li Kobanê meyze dikirin. Hezaran em kanin bên xort û keçan, dayîk û bavan xwe li sînor diqeliband digot çi bibe bira bibe em ê xwe bi gelê Kobanê gîne. Em ê xwe bi zarokê xwe gîne. Ti ferq mabênê bakur, başûr, rojhilat, rojava tune. Yanî va îsbatî bû, va me bi çavê xwe dî, bi mehan nobet vir ser sînor digirtin, çavê xwe tim li Kobanê bûn. Digot Kobanê çawa bibe, Kobanê çito bû. Yanî vî rengî bû. Em bîranînê me mesela gelê bakur vî rengî bû. Piştî şeş mehan ez kanim bêm ez ji Amedê êdîna rewşa min, rewşa min a fîzîkî Baş bû, tişkî baş bû. Ez kê werim ba malbate. Tedî malbata me li ewê bûn. Malbata me li gundê Amara bûn, Xelfetî gundê Serok Apo bûn. Rastî ji me re ji bo me şansek bû. Mesela em çûn Amedê, em çûn li gundê Serok Apo. Ez bi xwe çûm kêleka malê Serok Apo, xarz xanîne malek dane min. Malek kêlekê hewşa Serok Apo dane min. Ma navê Camêr Elî bû, birazê Serok Apo bû, xarzê wî bû. Yanî ez sê mehan em bê em li wir jî mam. Bîranînê wir jî tedî çarî Nîsanê çêbû. Çarî Nîsanê li Bakurê Kurdistanê çêbû. Yanî hemû dinyayê dihatin mala Serok Apo ziyaret dikirin. Çarî Nîsanê rojbûna Serok Apo bû. Ji çar parçeyê Kurdistanê gel bînê çawa Newrozê îhtîfal dibin, rojbûna Serok Apo em li wir hazir bûn. Yanî bîranînê gelek xweş bûn. Yanî bîr rojbûna Serok Apo ew jî rojbûna me bû. Me vî rengî me li Bakurê Kurdistanê dî. Yanî em kanin bên gelê Bakur gelek me re bûne alîkar. Yanî her kesî qapê xwe vekir, derê xwe vekir digot hûn zarokê me ne. Te dî wir qas êriş ser Kobanê çêbû, te dî wir qas sal em bê danzdeh sal ser şerê Kobanê re derbas bûn. Mesela herî zehmetî mesele a rêzgarkirina Kobanê em kanin bên keda herî mezin keda Rêber Apo ye. Te dî Rêber Apo wê demê seferbîrlîk elan kir ji bo her kurdekî li dinyayê. Çi li derva çi li hindir her kesî mesele xort û keçan li her çar parçeyê Kurdistanê her kesî berê xwe dida Kobanê. Êd navê Kurd û Kurdistanê nebîstibû bi şexsê Kobanê de berê xwe da Kobanê hat dî Kobanî çi ye, Kobanî kî ye, Kobanê çawa kanê ber xwe bide. Yanî keda her çar parçeyê Kurdistanê li hindir û derva ciyê xwe nav Berxwedana Kobanê da girtin. Te dî va piştî werqas berxwedanî Kobanê dewlet dewleta çetan çetê Tirkiyê şikênan heya rê hîno binê balê xwe pê de çi rengî dibê halî siyasî, halî şerê taybet, halî em bê teyarê bê mirov, teyarê kişfê binê heya rê û cê hîro êrişan êrişê xwe li ser gelê Kurd hê dibê Kurdek li kur bê Kurdek heger ser hîvê bê çadireke Kurd hebê ez e êrîş kime. Bi vî rengî dewleteke dijminekî bav û kalan e. Em wek hêza eskerî em wek hêza eskerî çi dibê bira bibê çi êriş bi ser me de were Wir qas ked, wir qas êmek bi hezara, bi deh hezara şehîd me ser vê axê dan, bi hezara birîndar me da wek hêza eskerî, endamekî Meclisa Eskerî Kobanî em dibê çi dibê bira bibê. Em dev ji axa xwe bernadin, em dev ji doza şehîdê xwe bernadin. Kê derê were xwestin, kê derê şer ser gelê me de were em li pêşiyê wan çawa va şehîdan bi hezara şehîda bi deh hezara şehîda şerê Kobanê de berxwedan nehiştin Kobanê bikeve. Kobanî bû dilê Kurdistanê, bajarê berxwedanê, em jî wek hêza eskerî wê sozê me sozê me wa şehîda re soz bê ye. Pê xeta wa şehîdan, pê xeta wa qehreman soza me ew soz e.